Çîrok û serhatiyên wan kiç û jinên Kurdên Êzîdî, ew ên li destên DAIŞ rizgar dibin, ji layê Rêkxirawa Asûde ve dihêne tomarkirin û tanûke 502 keys hatine dokûmentkirin û erşêvkirin. Ya me me her li destpêkê me dît ku dokûmentkirina haletê wan a vê dizî bête kirin. Çunku em tirsiyan gelek ji wan xwe cî hewa bête guhurîn, gelek ji wan ji vê rê derkevin, gelek ji wan îhtîmala piştî borîne şeş heywa heft heywa gelek tefasîlê çîroka wan nayêne bîra wan a yan yan bizabet neşên derbînê ji wî tiştî bikin ew tiştê ew tiştê bi serê wan hatî. Her li destpêkê em rabûn me tîmek çêkir. Ev ew ne bi tenê ew, Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî cihekê fermî û yê yasayî li bajarê Duhokê danaye bo dokûmentkirina keysa Şingalê. Dokûmentkirinê wekî proseya ya vekolînê ya her daweka adî dest pê dike te tomarkirina skalayê, gileyê li dev bingehê me yê vekolînê. Û piştî hingê faîleka taybet bi reqemeka taybet hête tomarkirin û proseya ya vekolînê dest pê diketin. Li sê eva sala çûyî DAIŞ hêrişî qeza Şingal kir. Ji bilî revandina bi sedan kiç û jin û zarokên Kurdên Êzîdî her wekî hatiye diyarkirin, komkujî jî li hin deveran hatiye encamdan. Dokumentkirina Çêrok û serhatiyên karesata Şingal ne bi tenê li paşerojê dê bine belge, belku bo daneniyasîna keysa Şingar jî di navendên nîvdewletî jî de dê mefa lê hête wergirtin. Nasir Elî Rûdaw, Duhok.